Rêveberiya Asayîşê li bajarê Amûdê belavokin belav kirin li nava bajar, têre deriyê tevlîbûna asayîşê vekirin. Ev belavok çend xalên giring danîn, yek ji wan got temenê ku dixwaze tevlî asayîşê bibe zêdî 25 sala û kêmî 40 salî be û bawernameya Amedî pê re hebe û çend xalên din. Lê li gorî Kongira Hewlêrê yekê gerek rêveberiya vê asayîşê ji her du encûmanê Kurdî ba. Lê ev tiştê han nebû û sedemê wê ji mer xuya dike Salah Şemûs endamê encûmana xwecihî li bajarê Amûdê. Wextê ge em hatin xwestin ji qîbelî cenabê serok û rêveberiya Kurdistana Iraqê ela esas her du encûman bên rêveberîkê li Kurdistana Rojava ava kin û bi hemî awayî bi hev re kar bikin. Lê piştî peymana Hewlêrê û hatina vê dekê û me xwest wan xalê ku ge em li ser tifiqîn em ser erdê mumarese bikin, tetbîq bikin, ev tiştaya eksî wilo derket. Encûmana Niştîmanî ya Kurdî bi hemî hêzê xwe ma muetel lê Encûmana Rojava bi tena xwe ev kar kir. Teferid bi van xalê ku ge em ser tifiqîn tenê kir. Elî Begarî endamek ji endamê Encûmana Xwecihî li bajarê Amûdê, ew jî li ser vê mijarê axivî û wiha got. Nispet vê biryara wan î dawî a ji bo asayîşa deriyê tetewuê vekirinê, ême em ke Meclis Wetenî Kurdî em nemeîne pê bi rastî ji ber ev tişkî xas bi wan e ji alîkî tenê derdikeve û ev biryara me ke Meclis Wetenî Kurdî me zû destendiyê xuta di destpêka îlana wan yê rêveberiyê jî me got ême çi tiştê ji alîkî tenê derkeve ji canibkî tenê em ke Meclis Wetenî Kurdî nemeîne pê ew meîne ew xwediyê qerarê ne ew ji xwe derdixin yanî. Ême mesela asayîşa û hîmayeta menatiqê Kurdî û dîfaa milet ev tişkî rast durist dibînin. Lê me xav gerek me bi hev re kiribaya. Ê wan tenê bi tena xwe bar dikin û bi tena xwe îşê xwe dikin û bêyî li me vegerin. Heta bi derecakê camîna me nabînin. Ew xusûsiyatê wan bi rastî wan vedigere. Fe em mesela xusûsiyatê wan em nemeînin pê û ne ji dûr ne nêzîk. Lê derxistina vê biryarê di vê dema han de gelek pirsgirêka datîne û bi taybetî di hebûna rejîmê de li hinek bajarên Kurdî. Li gorî ku ji me re got Merwan Eydê, serokê kevnî yê Encûmana Xwecihî li bajar. Tê pirsgirêkin wilo zehmet tune li herêma Kurdî de ku em van xorta gişî bi çek bikin û bi sîleh bikin. Ji ber rejîm hînakê di herêmê de heye, di Qamişlo de pir e, di Hesekê de pir e. Yanî tu bengeh ji vê rêveberiyê ve tune, ji vê ji van esayîşa tune. Yanî nabêna li gor baweriyê me ino di nabêna li hezakê de nîzam karê vî meşrûê hanê bil kamil nesif bike û van xortana gişî bi baran bike wek li deverin din, wek li Helebê, wek li Şamê, li Humsê ku van deverana gişî bombebaran dikin. Karin herêma Kurdî jî wilo bikin lê em zanin sebebek heye ku herêma Kurdî tehyîd kirin ji vê şoreşa hanê. Em zanin ji bo çi îro ro wan bombebaran nakin. Tê bîranîn ku gelek pirsgirêk derketin ser asayîşê Amûdê, bi taybetî piştî bûyerê Amûdê di sala kevn de. Piştî vê biryara han, gelo ev asayîşê ku tên amadekirin û li gorî hêviyên welatiyê Amûdê û daxwazên wan bin yan jî wek ê berî xwe derkevin û gelek pirsgirêk ser wan derkevin. Ji bo bernama Ark Raman Hiso, Amûdê.